Navê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya xêrhatina we hemiya dikim ser sera û ser çava hatin. Ev kombûna we ji bo çilrojiya şehîdê nemir Emîn Îsa Emîn ku di bin îşkencê de di zindanê PYD'ê de hatiye canê xwe ji dest daye û şehîd bûye. Îşkenceyekî bi hovane bi şêwazekî ku ku bû kêşeya raya giştî di nav dinyê tevî de dengvedaneke ku bi şêwazê pê hatî kuştin ne şêwazê mirova bû, ne şêwazê ehzaba bû, ne şêwazê întîqamiyê û rikberiyê û dijatiyê heta bû, hemî qiyemê siruştê însanî jî derbas kiribû. Ji ber vê yekê evaya metirsiyeke mezin di nav civata kurdî de peyda dike. Û ev ê ku vê rîsalê û va namê her ê dikin ji miletê me re, dibêje tiştê mayî jî bila koçber bibe, qediya kurdî û tu miletê kurd li vê de nemîne. Ji vê pê ve, ji vê nama hev pê ve xurttir ku digihînin miletê me. Lê miletê me ew nizanin ku ev miletê xweragir, welatparêz, xebatker, bi dehên sala xebat û tehemûl û tehedeya rejêmê kiriye û tehedeya enzîmê faşîst kiriye. Û nik ku li ber van kiryarên xirab re xwe naçemîne. Xebata kurdî wê berdewam be. Ev mesela kuştina bi vî şêwazê he dûrî hemî sinçiyên însanî ê ku va kara dikin mujrim dikin. Ne ehzab dikin, ne rêveberî dikin, ne îdare bi, ne rijêm in, ne tiştek in. Eva he metirsîkî zor dîsa jî dubare dikim di nav civata kurdî de bi hemî şêwazê û me wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriye her wesa wekû Encûmena Niştîmanî Kurd derê hey tund sekinî û helwêsta xwe dan. Hemî komelên civakî û rewşenbîrî miletê me tev de. Her wesa gelek welatên xwedî rol û xwedî dewr wekû Amerîka û Brîtanya û Fransa û komelên rêxrawên navdewletî yê ku di nav we de şixulî helwêsteke tund û dijwar berbarî va kiryarê hey xirab hat encamdan. Car dî jî em dixwazin. Ji hemî dewletê ku tesîra wa heyî di vê deverê de, her wesa nexasim komelên civakî, komelên mafê mirov, komelên ku mafê mirova bişopînin, evana bi geşbûn û bi gurtbûn dextekî li van vê rêxistina he bike ku van kiryarê he bi heqê miletê me rawestînin, her wesa tehqîqê bike û mesîrê şehîdên berî Emîn û yê Emîn û heta niha hemiyê bê xuyakirin, dadgehkirin û miletê me metleba wî ev e. Û miletê me vê dixwaze. Nama me ji van xelka re gi şehîdê derbarî tengaviyê û zehmetiyê û bêgunehiyê û bû bû kurditiyê, Ev şehîd wê bimînin estêrê geş di ezmanê Kurdê Kurdistana Sûriyê de û nayê jibîrkirin û namirin di nav miletê me de, wê bimînin dilê her welatparêzekî Kurd, dilê her niştîmanperwerekî Kurd de li kê derê bi çi kesekî ku sinçiyê Kurdayetiyê ew mirovatiyê ew demokratiyetê li cem wî hebe wê cihê rêzgirtinê ji van şehîdê hew van nimûnê here bixwazin. Ev kiryarên xirab bi rastî bo bandora wî li civata me ku koçberîkî zêdetir çêke, ku tengavîkî zêdetir çêke. Îdare dibêje îdare em serketine, em nacih in. Îdare nacih û milet tîye û birçîye û bêkehrebe ye û bêav e û bêkiryar e. Ev çi ev çi necah e yê ku dibêje û di rageyandinê xwe de û di îlamê xwe de Ku me serkeftin aniye û necah aniye. Ew necaha ku va encama dide, ev necah, ev navê necah ev dinyayê tevî de tune. Di xeyrî mejiyê beqayê enzîmê şofênî de hebû. Ku di şera de dişkestin digotin muntesirîn. Îro miletê me bi rastî civata kurdî tengayîkî zor dayî. Di warê îdarî, di warê. Zor heye, ev kiryarên xirab heye. Em wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriye, her wesa wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî helwêsta me derbarî va kiryara bi ruhê berxwedanê û muqawemê beramberî va kiryarê he û miletê me me piştevanekî xurt heye. Miletê Kurd ê Sûriye ser astekî siyasî, astekî zanî yê baş dayî. Û va mesela hemiya ji hevdu fêm dike û zanin kiryarên xirab çi xirab e di heqê miletê me de û çi xizmeta miletê me dike. Çi tedhiyat û qurbaniyê di xizmeta qediya kurdî û miletê kurdî de ye. Hiqûqê kurda gelî bira ne îdare ye. Tu carî keskî negotibû armancê me îdara zatî ye aw îdare şiklekî ji îdareyê çêbe ew heq heqê kurda ku mafê vî miletî bikeve distûra Sûriyê de. Xebat li ser hemî astên navdewletî, astên siyasî, astên civakî, astên herêmî bê kirin ku qediya kurdî bikeve distûra Sûriyê de û nefşên bê û neviyên bên pêy me ew hebûna wan di hundirê vî welatî de hebe û mafê miletê kurd hebe, mafê rewa hebe. Helwêsta me û projeyê me yê kurdî, projeyê me ji bo heqê miletê kurd e di hundirê distûra Sûriyê de û em ê bimînin hilgirê vî projeyê he û em ê qurbaniyê û tedhiyê ji bo qediya xwe deynin. Hevala li pêşiya min tekîd kir ser mewdûê danûstandinê. Teb'an van kiryanên xirab bandora wê li ser danûstandinên kurdî heye û yê dike zanit ku bandora vê li ser danûstandina xirab dike, hîviyê milet dûr dike. Lê bi tekîd hedefekî stratejî ji me re heye ku yekîtiya kurdî, yekhelwêstiya miletê kurd. Miletê kurd yek helwêstiya wî derbarê vê qonaxa tengav ya ku welatê Sûriye bi giştî tê re derbas dibe. Îro Sûriye serî heta binî şewitiye. Sûriye her cihekî hinek mîlîşya tilê hukm dikin û li her cihekî tengavîkî ser miletê Sûrî bi giştî de heye. Em dawa çareserêkî giştî Sûriye çareserî çavdêrîkî navdewletî gor biryara dewlî, biryara umumî ku çareserkirina pirsgirêka Sûriyê ji bo xatirê însanê xebatker û heq û wijdan û û xizmeta miletê xwe dike bê xuyakirin mabêna mîlîşyata û çekdara û û yê ku ew ê kir. Emma meselê dîtir meselê fesadê, fesada gihayî derecatê gelkî muxîf di vê de. Ev kiryarên xirab û û helwêstên tevliheviya herêmî û şerê Kurdistana Iraqê û şerê filan komelî û van meselê he û civata kurdî dest tê werdan, ev xelta ewraqa hemî ji bo xatirê texdiyê li ser feşela siyasî û îdarî bê kirin. Yan ew siyaseta ku jêr dibêjin Hurûb lil emam. Şiaratin dî terh bikin ku ji bo milet nebêje ew tiştê ku we got pêk nehat û bi talî li pêş de bazin bi hêviya milet bimîne ser şiaratin dî bê. Em tekîd dikin xebata kurdî ne di redfe'la de yî lê em ê berdewam bin berevaniyê di ber heqê her însanekî de, di her şehîdekî de, di her miletekî de, her yekî ku tengayî û jiyana wî ketî tengayê de û zirûfê wî teng bûye em hêviya me çareserîkî Sûriye giştî her wesa di herêma kurdî de çareserîkî çak û baş çêbe. Îdareyek teşarukî çêbe ku hemî kes kurd û ereb û siryan û kildan û aşûrî bi şewazekî muşareke bibe ku şiklekî ji istiqrarê di vê deverê de peyda bibe. Ew istiqrara ku miletê me tev de dixwaze, ew istiqrara ku sîstemên navdewletî dixwazin, ew istiqrara ku wek dibê kerameta însanê sûrî Piştî deh 11 sal tengavî û zehmetî û koçberî û ser van esasa çareserkirina pirsgirêka Sûrî be giştî her wesa pirsgirêka Kurdî di hundirê jêr çavdêrîkî navdewletî ser wî astî xebateke berdewam e. Em soz dijin jî wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriye em ê bimînin wefadar bi hemî mebadeyê ku miletê me xebat kirî û qurbanî danî û tengavî danî di 64 sal xebata bê rawestandin ber maf û hebûna gelê Kurd hundirê Kurdistana Sûriyê de wê berdewam bin ser wê xebatê û ser wê rêbazê û ser wa mebadea ku em ser rabûne. Spas ji hatina we re, spas ji guhdariya we re, ser bilindî ji miletê me re, ser şorî ji dijminê Kurda re.